Temaşevanên hêja hûn keça Kurd Fatime nas dikin, ew keça ji Kobanê ku di êrişa çekdarên ser bi hikûmeta Sûriyê ve di komkujiya gundê Xerab Işkê de her du lingên xwe wenda kirin, lingên wê qut bûn. Bi tenê ji komkujiyê rizgar bûbû. Di wê komkujiyê de pênc endamên malbata wê şehîd bûbûn. Tenê ew mabû, sax mabû. Lê niha lingên wê tune ne. Nikare bimeşe. Nikare biçe xwendina xwe li Zanîngeha Kobanê temam bike. Yasa dixwend, hiqûq dixwend. Roja êrişe tîne bîra xwe. Dibêje li derdora min agir û dûman bû. Dinya bûbû cehennem. Fatme li Kobanê beşê yasa dixwend. Dibêje lingên wê tune bin jî ew ê dîsa xwendina xwe temam bike û bibe parêzer. Fatme niha li cem kes û karên xwe li Kobanê tê dermankirin. Hêviyeke wê heye ew jî careke din bikaribe rabe ser piyan û bimeşe. Fatma yek ji qurbaniyên êrîşên hikûmeta Sûriyê ye. Ew ji komkujiya li gundê Xirabhişik rizgar bûye ku di 25 ê meha borî ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve hatibû pêkanîn. Roja êrîşê tîne bîra xwe û dibêje, Li dora min agir û dûman bû. Ez raketîbûm bes yanî ez pê hisiyam. Him sifetî min wanî dûman hebû şewitî û him jî yanî nigê min yanî ku min hes kir birîn bû. Erê çavê xwe vekirin min dî blok ser nigê min e û dûr min jî gî xirabê ye. Kesek tune ye, tenê dengê kurkîçûk kurê dotmamê min Mesûd kêlek min digiriye bes ez wî nabînim e. Di wê êrîşê de pênc endamên malbata Fatma canê xwe ji dest dan. Tenê ew rizgar bû. Lê her du lingên wê jê bûne. Piştî bûyerê em hatin nexweşxanê. Meşva Wemanî bên nigê min yanî rewşa xwe pir xerab bû qut kirin. Wê derkê îlac kirin. Niha ji vê derkê mal sêriyan rokê meritê ji min re eqim dike. Lê heta niha ti cîhetê soz nedayê min ku vê ji min re yanî nigan çêkin û Û ez ê kanibim ra min bimeşim. Birîndar bûyne gundê me. Fatma yasa li Zanîngeha Kobanî dixwend. Niha ew rij de li ser berdewamiya xwendina xwe. Xwendekara Zanîngeha Kobanî bûm, beşa mafnasî dixwend. Sala yekê bû. Hêviya min a tewra xweş, daxwaza min a tewra xweş di nê de xwendin bû. Yanî Dema ku min dixwend, xwendinê xweşiyek dida min û dixwest yanî ez beşê xwe de serkeftî bim, karê xwe de pêşketî bim, zana bim yanî lê niha nigê manî bûn zehmetî çêbû. Fatma li cem kesûkarên xwe li Kobanî tê dermankirin. Hêviya wê ew e ku careke din bikaribe bimeşe. Hêviyê min ku ez careke din kanibim bisekinim û bimeşim û xwendinê xwe temam bikim û aramî û serkeftinê ji gelê Kurd re dixwazim.